Malbatên me hêja, dayik û bavên birûmet, xwendekarên delal, em ser navê rêveberiya xwe, rêveberiya Komeleya Ziman û Çandê Mezopotamyayê MED-DER'ê û mamosteyên ku heta niha di dersdayînê de û di hemû kar û xebatê ziman de ked dane, em ser navê hemû hevala silav û rêzê xwe pêşkeşî we hemiyan dikin. Malbatên hêja îro ji bo me, ji bo rêveberiya me, ji bo gelê me rojeke taybet e, rojeke kêfxweşî û şahiyê ye. Çima? Ji ber ku bi dehsalan e, bi sedsalan e gelek nifş hatin û çûn, bi dehan nifş hatin û çûn. Hemû bi wê hesreta perwerdehiya bi zimanê dayikê çavê xwe ji jiyanê re girtin. Lê îro van zarokên me yê ku xwediyê vê derfetê ne, xwediyê vê siûdê ne û malbatên me yê birûmet ku vê helwest û vê vînê nîşan dane, em hemiya pîroz dikin û dîsa jî wekî saziya ziman em spasiyê xwe pêşkeş dikin. Em dizanin ku ev 98 sal e zarokên Kurd ji mafên perwerdehiya bi zimanê dayikê bêpar in. Îro di van rojan de di şeşê Îlonê de wê dîsa serdema perwerdehiyê dest pê bike û dîsa wê bi milyonan zarokên Kurd ji mafê perwerdehiya bi zimanê dayikê bêpar di aşên pişaftinê de dîsa bên hêrandin. Ji ber wî em dibêjin ku ev zarokê ku tevlî qursê me bûne gelek em ji ber wan ve serbilind bin û ew jî gelek bi siûd in. Em dizanin ku sebebê pêşîlêgirtin û qedexekirina ya jî polîtîkayên pişaftinê bingeha xwe ji hinek polîtîkayên înkarê ê dewletê digirin. Û dîsa em dizanin ku Saziya Neteweyên Yekbûyî di peymana mafên zarokan de di 1990 de ku ev peyman hate avakirin, hate sazkirin û di 1995 de jî dewleta Tirkiyeyê wekî aliyekî, wekî endamekî Neteweyên Yekbûyî îmze avêt binê vê peymanê. Lê di sê xalan de dûreparêzî danî, yanî çekince danî. Got ez van xala îmze nakim. Çi bû van xala? Xala hevdemîn a peymana Neteweyê Yekbûyî ji bo a zaroka, xala 29emîn û xala sêyemîn. Her sê xal jî bi zimanê bi zimanê dayikê ve, perwerdehiya bi zimanê dayikê ve, bi çand û kevneşopiya civakê ve girêdayî ne. Ev ji me re bi me çi dide fehmkirin? Ev jî bi me dide fehmkirin ku dixwazin siberojekî tarî ji bo civaka Kurd amade bikin. Em çi dibêjin? Hemû civak, hemû gel, hemû netewe dibêjin ku zarokên me siberoja me ne. Bi rastî jî zarok siberoja civaka ne. Eger ku zarok nebin, siberoja civaka jî bawekî pêşketî ya jî civakî bawekî ewle nikarin li siberoja xwe binêrin. Lê em dibînin ku ev dewlet, ev dewleta Tirkiyeyê zarokên me bi taybetî asîmile dike, ji rastiya xwe dûr dixe û ji mafê perwerdehiya bi zimanê dayikê bêpar dihêle. Ji ber vê jî gelê me bi salan e di kuçe û kolana de diqîre. Dibêje ku em perwerdehiya bi zimanê dayikê dixwazin, bila zimanê Kurdî li li herêma cihê ku Kurd dijîn, li bajarê Kurdan bibe zimanê perwerdehiyê, bibe zimanê fermiyê duyemîn û li tevahiya Tirkiyê jî bibe zimanê fermî yê yekemîn. Di vî di van daxwazê xwe de gelê Kurd îsrar dike. Ji bo vî ji bo van daxwazan bi salan sazî hatin avakirin, çalakî hatin lidarxistin û saziyên me yê ku hatin avakirin em dikarin bêjin bi sedan mamoste amade kirin û bi hezaran jî xwendekar hatin tevlî atolyeyê van saziyên me bûn. Bi van di van saziyan de. Gelek materyalên perwerdehiya jî hatin avakirin. Lê roj hat desthilatdariyê ev sazî ji xwe re wekî xetere dîtin û ev sazî deriyê wan hatin mohrkirin. Îro jî ew sazî hîn jî hemû bi hemû amûrê xwe ji aliyê hêzên dewletê ve hatine desteserkirin û mohrkirîne. Ji bona wî jî em dibêjin gelê Kurd di daxwaza xwe ya zimanê dayikê yê perwerdehiyê de tim û tim bi israr e. Wê divê de israr bike heta ku zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdehiyê û zimanê fermî. Wê ev israr dewam bike. Ji bona wê jî em dibêjin zarokên me, dayik û bav û civaka me ji heft heta 70 salî wê li her derê li her derê qadên jiyanê bi ê bêje bi Kurdî biaxife, bi Kurdî binivîse, bi Kurdî bixwîne û bi Kurdî bijî. Wê di vê derê de tim û tim israra gelê Kurd ji heft heta 70 salî wê berdewam be. Di vê navberê de em dixwazin ew kesên ku van rojan ji me re amade kirine û bingeha zimanê Kurdî danîne ji Elî Herîrî heta Melayê Cizîrî, ji Baba Tahirê Uryan heta Feqiyê Teyran û ji Ehmedê Xanî heta malbata Bedirxanî, Apê Feqî, Apê Mûsa û mamosteyê me ku vê der vê gavê kedê didin, em hemiya bi rêzdarî bi bîr tînin û ji ber bîranînên wan jî bejna xwe ditewînin. Her wiha hunermendê me yê ku ev çanda me, bingeha çanda me danîne û îro wê zarokên wan, neviyê wan beşekî ji wê çandê pêşkêşî malbatê me, pêşkêşî gelê me bikin. Di kesayetiya Aram Tîgran, Meyrem Xan û Apê Seyid Xan de em hemû hunermendên xwe jî bi bîr tînin û dîsa bejna xwe li ber bîranînên wan ditewînin. Em ê tim û tim di zimanê xwe de israr bikin, wekî me got em ê tim û tim bi kurdî biaxivin, bi kurdî binivîsin, bi kurdî bixwînin û li her qadê jiyanê bi kurdî bijîn. Ji bo hatina we û ji bo malbatê me ku vê vînê nîşan dane, zarokê xwe şandine û bi rastî em jî gelek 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 kêfxweş in, bextewar in ku ev zarok di vê serdema perwerdehî re derbas bûn û em malbatê xwe pîroz dikin û ji zarokan re jî jiyaneke serkeftî dixwazin. Silav û rêz ji bo we hemû. Bernama me dewam dike, pêşkêşvanî jî ket ser milê me. Kerem ke. Mêvanê me hêja û xêr hatin ser sera ser çavan hatin. Ez mamoste Dîlan, rêvebera mektebê mamosteya me. Ji bo hatina wê tevlî spas dikim. Heta niha malbatên me gelek ked dan. Di vê germayê de zarokên xwe verin di vê hêlê de ez spasiyê xwe dikim û zarokên me jî bi rastî ked dan. Atölyeya xwe bi serkeftî bi dawî kirin. Ez ji bo wan çepikek dixwazim. Mamoste gelek tiştan nîşan dan ez ê dirêj nekim. Zarok em dizanin pêşeroja civakê Binlerce öğretmen. Ana kınama bejin tamam. Ji bo vê yekê jî ez Ben em aha belgeyê xwe bidin. Sen şarkı söyleyeceksin. Şimdi sen ustasını alacak. Usta alacaksan sen de abiyle beraber alabilirsin. Tamam ama usta hiç konuşmayacak. İbrahim Menge. Ji bo belgedayînê berseroka me ji Elmas Kan kerema xwe. Em ê. Dawiyê de. Avşîn Ekîn. Sıra bana geliyor. İsmail Menge. Mamosta Heran. Şimdi bir sana bir tane daha getiriyorum. Yaben Şaşmaz. Ya ben. Bu belge Mamosta Kabak. Sever. Siyavan memezek. Esma Harkuçlu. Ee, Nevada Çaylı. Mamosta Çaylı. Yok hocam ne yapalım? Deniz Ulaş Şaşmaz. Ee, bu Tabii kadar ama. Evet. Beri kopudun diye. Ez benim tamam. Ez benim. Sen Sağ ol. Niye dedim? Türk Sili buldu. Ama bundan Mamosta Remziye. kapıda gel. Ya beri kapıdan eve Ali. Mamusta. Mamusta dibe. Ali Kendal. Hasan. Mamusta dibe. Ya beri kapıdan eve Ali. Evet belgede. Görüyor musun? Görüyorsun. Tamam. Ee, Ali Kendal Hasan'a. Ulaş beri bızıvrine. Siyaban beri bızıvrine. Kerem Akber. Beri bızıvrine. Oğlum peşa dik ha. Peşa bızıvrine. Ha. Kaçak git ya. Al ya bak. Var peşte. Geçme Ali Kendal. Ali Kendal Hasan. Emeğin Gazi. Vene Ekşişi. Tamam. Heyşa Kan. Bu işi. E, Mamosta Seyhan. Nergis Esma Sili buldu. Mamosta Rıfat. Mamusta. Mamusta beri kapıdan eve Ali. Ere ere. Ez yoksa ez. Kapıdan. Hemmiye fırsat dayı. Siyaban belge falan. Allah. Dilba Ekin. Mamosta İlyas. Sümeyye Baturay. Mamosta Nazmi, Demirel Kerem Aksoy, Mamosta Nazmi. Sümeyye tamam. O çık sahneye. Annem burada merak etme. Bak arkada. Anladın mı? Başlama. Derişin kal. Havin Ekim. Mamosta Heran. Roza Güvenç. Hebala Şilan. Yok. Mamosta Yok. Remziye. Gran paşa defteri. Baba en son Mila. Miro asolist tamam mı? Asolist abi de. Ben de ben de. Roza Çepek. Roza Çepek. Mehmet Çakmaz. Bunlar kahve. Met. Bunlar şöyle. Mehmet Maske. Mehmet Şaşmaz. Şu bu işi. Hebala Şilan. Rumet. Bak o. Ha, e, Lorin Gökdemir. Mamoste Dilan. Ne Hatiye. Mamoste. Mamoste Dilan. Mamoste Dilan. Kürtük ek bide desti. Ez bidim te. E Miramet bide desti ha. Ayşe Roza pe bugir. Biraz şey. Roza ha. Aferin Roza. Arin Roşna Bozkuş. Ya. Ev bide desti. Bu işi Mamoste İlyas Kerem Afer. Şöyle bir geldi, öyle. Şey şöyle bir geldi. Hadi bide desti Mamoste. Hedika Roza, Hedika. Gidiyorum ben. Bu arada gideceğim. E Miramet. Biraz sonra kesin. Aynen. Meramet. Şaşmaz. Miramaz ya, Miramaz sağ olun. Lütfen. Miramaz ya. Elizabeth Rihber. Şimdi Ahmet Ezeli'dir. Ama sen ki kalk Ben, ben Cuma Zarıken'le çepke kurdu lazım. Tamam. Böyle o işte resim bername yapadık. İşte dalgan karım oldu yine yanında gidiyor. Orada internette ha? Malpere de karım vardı. Malpere de ha. Ha. Yetişkin Numan Ahmet. Numan Ahmet. Kaç çepke Katı bir de Numan Ahmet. Hani böyle Türkçe roman Ahmet. Roman Ahmet. Git orada dur sadece. Hiçbir şey yapmak zorunda değilsin. Tamam, o zaman benimle durabilirsin. Neden abiye bakmıyorsun? İşi bitsin gelecek ama. Gel bak burada otur izleyelim. Gel, gel, gel. Gel abi izle, gel. Lütfen ama sakın. Sakın, sakın istemiyorum. Bak izle sadece abi. Thank you. Belê. Belê.